Mehmet Göktaş Doğru Haber. Kur'an xwe ji kêre vedike. Ez wisa difikirim ku ne tenê Mislimanên ji rêzê, kesên ku dibêjin em ê Qur'anê li ser jiyanê hakim bikin jî tu carî wexta xwe ya têrayî nadine Qur'anê û ji Qur'ana pîroz re wexta xwe venneqetandinin. Weka min got, çi kesên ku dixwazin Qur'anê wek ferdê li ser jiyana xwe tetbîq bikin, çi jî kesên ku di vî warê de lêkolînên ilmî û akademîk dikin ku Qur'anê li ser jiyana civakê hakim bikin, wê fêm bikin ku bi temamî Qur'ana Kerîm fêm nekirinin û kêmasiyên wan hene. Em vê yekê ji ku derê û çawa fêm dikin. Em lê dinêrin kesê ku Qur'anê ji xwe re wek çavkanî nîşan dide û dinivîsîne yan jî diaxive ji bo vê yekê hin ayetên kerîmeyan hildibijêrin û sohbeta xwe li ser van ayetan ava û înşa dike. Lê li vê derê ji ber ku Qur'ana pîroz bi temamî neaniye ber çavê xwe, encamek şaş û çewt yan jî kêmasiyek derdikeve holê. Qur'ana pîroz xwe ji kesên ku xwe nadinê re wek bi hêsanî ve nake. Gelo pîvanek vê yekê heye yan na? Helbet heye. Divê em Qur'anê bi temamî bînin ber çavên xwe û di çav û dilê xwe de zindî bikin. Baş e ev yek tê çi mane û wat heye. Rojê herî kim di navbera pêncî û sed rûpel û sahîfeyê em bixwînin. Em ji bîr nekin ku mükellefiyet û mesulîyetek me ya mühîm jî ev e ku em Qur'ana pîroz tilawet bikin û bixwînin. Tilawetkirina kitêba Xwedê yek ji wesfekê Mislimanan a herî mühîm e. Çi wexta di edakirina nimêjên xwe bîlxaste şevnimêjan de yan jî di derveyê nimêjan de di çarçoveya mütalaakirina Qur'ana pîroz de divê em vê yekê bikin. Xitimkirina Qur'anê hewcîtiya qultî û ebdîtiya me ye. Her wiha rêyek a herî mühîm e ku bi vê yekê em Rebbê xwe nas dikin. Lewra digel em bi salan dubare û tekrar jî dikin, gelek caran em paşê wexfê sirên ayetên pîroz dibin. We pirî cara ji birayên me bîlxasa ji kesên xwe danin Qur'anê bihîstinin, ev bi salan e dixwînim lê mane û mexseda filan ayetê ya rastîn min hêj nû fêm kir. Divê em tenê li ser ayeta ku em dixwînin nefikirin, beriya wê ayetê û ayetên piştî wî jî bifikirin. Ya herî mühîm ev e ku ev ayet di kîjan sûreyê de cî digire. Heta divê em Qur'ana pîroz bi temamî bidin ber çavên xwe û bi vê awayê bifikirin. Ev yek mecbûrtî ye. Bi kurtasî divê em ji bîr nekin çi ji bo xwe hin ayetên ku me ji bo xwe hilbijartinin, çi jî elem tere yan jî berjirtirên wed duhayê wê me nebibe cîhekê.